Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 26 Îlonê 2025 în li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêj em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. KON-MED'ê banga beşdariyeke xurt li Kurdistaniyan kir. Konfederasyona Civakên Kurdistanê li Elmanya KON-MED derbarê çalakiyên li bajarên Munîh, Stuttgart, Frankfurt, Köln, Hamburg, Hannover û Berlînê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de diyar kir ku tekoşîna azadî û aştiyê ya gelê Kurd a bi daxwaza azadiya fîzîkê ya Rêber Abdullah Ocalan û çareseriya demokratîk siyasî ya pirsgirêka Kurd didome. Daxuyanî wiha dewam dike. Kampanyaya Navneteweyî ya Azadî ji Abdullah Ocalan re çareseriya siyasî ji pirsgirêka Kurd re ku di dehê Cotmeha 2023 li Strasbourgê dest pê kir, li ser asta cîhanê du sal li pey xwe hiştin. Di van her du salan de li çar aliyên cîhanê bi hezaran çalakî, civînên çapemeniyê, semîner û mîtîng hatin lidarxistin. KON-MED'ê bi bîr xist ku Rêber Apo tevî şert û mercên giran ên tecrîdê jî baweriya xwe bi jiyana hevpar a aştiyê winda nekiriye û parastina azadiya jinê, xweşik, xwişk û biratiya gelan û vîzyona civakeke demokratîk berdewam kiriye. Di dawiya daxuyaniyê de ev bang tê kirin. Di salvegera duyemîn a kampanyayê de ango dehê Cotmeha 2025 an em ê li bajarên Almanya Munîh, Stuttgart, Frankfurt, Köln, Hamburg, Hannover û Berlînê bi çalakiyan daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û hêviya aştiyê ya gelan bi dengekî bilind bînin ziman. Şêniyên Amedê, Eger dewlet gavan neavêje wê bi xwe winda bike. Şêniyên Amedê ji ANF'ê re axifîn û gotin, Ev pêvajo ji bo her kesî firsend e. Şer bi her kesî dide windakirin, aştî bi her kesî dide qezenckirin. Halîse Batkî got, Rêber Apo firsendeke dîrokî danî pêşiya Tirkiyê. Li Rojhilata Navîn şer dewam dike, hevsengî diguhere. Eger Tirkiye ji bo aştiyê guherîn û vegarînekê neke wê zirareke mezin bibîne. Divê dewlet demildest gavan bavêje. Gava ewil jî divê di azadiya Birêz Abdullah Ocalan û girtiyên siyasî de bavêje. Necat Yilmaz jî got ku her tişt li pêş çavan e. Di vî şerî de gelê Kurd çi qasî zirar dîtibe dewletê jî bi heman rengî zerar dîtiye. Tirkiye bi giştî di nava krîzekê de ye. Eger dewlet pirsgirêka Kurd çareser neke wê nikaribe li ser piyan bimîne. Şertê sereke yê pêkanîna aştiyê jî azadiya Rêber Apo ye. Wekî din Kurd baweriya xwe bi dewlet û desthilatdariya AKP'ê nayînin. Herî dawî Nezahat Suer axifî û got, Em dixwazin ev pêvajo bi aştiyê bi encam bibe. Bila êdî xwin nerije, kes nemire, divê ev firsend baş bê bikaranîn. Em ji bo aştiyê amade ne, divê dewleta Tirkiyeyê jî ji bo aştiyê amade be. Wan bang li Rêber Apo kir, divê li gorî banga xwe tev bigerin. Divê Rêber Apo azad bibe. Rêber Apo şerê 50 salî da rawestandin. Divê qîmeta vê bê zanîn, hingê wê baweriya me bi wan were. Li Mexmûrê ji bo şehîd Adem Kurtay konê sersaxiyê hat vedan. Piştî rêzgirtinê li ser navê xelkê wargehê Mahmûd Zewkî axifî û got, Hemû nirxên ku îro em li ser jiyan dikin bi saya Rêber Apo û şehîdan e. Dema em vê esas bigirin em ê doza xwe bi encam bikin û em ê li layîqî Rêbertî û şehîdan bin. Li ser navê malbatê jî Hecî Nerexî axifî û got, Di wargeha me de her kes xwedî şehîd û şervanan e. Bi gotinan em nikarin heqê şehîdan bidin. Serê serokatî, hevalên wî, serê gelê Kurd yê xwedî şeref û şerê serê gelê wargehê sax be. Endamên nû yên ku beşdarî nava refên YBŞ'ê bûne anîn ziman. Piştî koçberiyê û vegera li Şengalê wan fêm kir ku tenê bi xurtkirina hêza xwe dikarin li ser axa xwe bi azadî bijîn û pêşiya fermanê nû bigirin. Şervanan bang li hemû ciwanên Şengalê kirin ku beşdarî nava refên parastinê bibin. Weke me dîtî di fermanê kesekî me nebû xwedî. Ên me xweyî derketîn YBŞ'ê bû. Tevlîbûna me weke tiştekî ji ber axa me ye. Em ne bi didê kesekî ne û kesê bê ser axa me em karin xwîna xwe jî bidin. Ji şebabên me hemû re zî dibîjim her şebabekî bivê tevlî bibê. Tevlîbûn berdewam e jî re. Tiştên min dikin min ji ber axa xwe dikin. Em ne ji ber kesekî dikin, ne me dî kesekim me vehat. Planê serê Êzidiyat berdewam in. Bila em kitekî ji xwe re nebîjin ev ê ji me re ke. Heke me ji xwe re nekir yekê ji me re nake. Li 2014 ferman hate serê Êzidiya. Hevalê YPJ de metelen hatin, hatine harîkariya gelê me kirin û ew gelê wan jî metelen. YPJ me perwerde bir me dît metelen heke YPJ ne mewcûd ba çêdibe fermane girantir ba. YPJ gelek misada gelê me kir. Piştî kem revîn me nizanî YPJ çi ye û me nizanî çawa ye, me nizanî çi fîdên me dike ya çi xisarên me dike. Em hatin gelê xwe metelen Şingalê tevlî rêxistinê bûn, tevlî YPJ'ê bûn. Serokatî bir, fikrê serokatî me bir. Me nû zanî metelen çawa ye û kî dijminê me ye û me nû dijminê xwe nas kir. Me nizanî metelen YPJ wisa ji me re qenc e û YPJ wisa ji gelê me re qenc e. Fikrê serokatî me me nizanî. Heta em çûne Kurdistan. Derbarê Demîrtaş de dozek nû hat vekirin. Serdozgeriya Komarê ya Êlihê derbarê Hevserokê Giştî yê HDP'ê yê berê Selahattin Demirtaş de bi bahaneya axaftina di civîna sala 2016 an ya li Êlihê de dozek nû vekir. Di îdianameyê de tê gotin ku Selahattin Demirtaş miletê Tirk, dewleta Tirkiyê û saziyên wê piçûk xistiye û ji şeş mehan heta du salan ceza tê xwestin. Sêyemîn Dadgeha Cezayê Giştî yê Êlihê îdianameya dozgeriyê qebûl kir û doz hat vekirin. Hate gotin ku ev doza heftemîn ku li dijî Selahattin Demirtaş hatiye vekirin û ew ê di nehê Kanûnê de li sêyemîn Dadgeha Cezayê Giştî yê Êlihê were darizandin. Di mijdara 2016 an heta niha derbarê Selahattin Demirtaş de zêdetirî 12 doz hatine vekirin. Zelenskî, Piştî şer qediya amade me dest ji wezîfeyê berdim. Serokdewletê Ukranyayê Zelenskî ji kanala Axisos re axifî û got, Piştî ku şerê bi Rûsyayê re qediya amade ye dest ji wezîfeyê berde. Lîderê Ukranyayê herî wiha anî ziman ku Serokê Amerîkayê Trump di mijara êrişa li ser hedefên Rûsî de piştgirî daye wan. Di nava van hedefan de navendên enerjiyê û navendên hilbirandina çekan heye. Vladimir Zelenskiyî got, Em terorîst nînin. Em bombeyan li sivîlan nabarînin û bal kişand ser êrişên Rûsyayê yên li ser bajaran. Bi vê yekê re jî got dibe ku navendên hêzê yên li Rûsyayê bibin hedefa wan. Divê ew cihê stargeha zanibin. Eger şer nesekinînin wê pêwîstiya wan bi stargehan hebe. Serokkomarê Îranê Mezûd Mesûd Pezîşkiyan di heştemîn Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de axivî. Mesûd Pezîşkiyan diyar kir ku Îran tu carî ne li pey hilbirandina bombeyên nuklerî ye û got, Ez di rûniştinê de bi eşkereyî dibêjim, Îran ti carî bombeyên nuklerî çênekiriye û wê çêneke jî. Serokkomarê Îranê di dewamê de got, Serokê Rûhanî yê Îranê Alî Hameney di vê mijarê de fetwa daye û lewma ew ê Îran ti carî bombeyên nuklerî çêneke. Mesûd Pezîşkiyan bal kişand ser pirsgirêkên herêmî û got, Aliyê ku li Rojhilata Navîn îstikrarê xira dike Îsraîl e. Serokkomarê Tirk Tayyîp Erdogan û Serokê Amerîkayê Donald Trump li Qesra Spî hevdîtin pêk anîn. Hevdîtina di navbera aliyan de herî dawî şeş sal berê pêk hatibû. Hevdîtin ji çapemeniyê re girtî pêk hat. Erdogan û Trump beriya hevdîtinê li Ofîsa Ovalê daxuyaniyek kurt dan rojnamevanan. Donald Trump di daxuyaniya xwe de derbarê Erdogan de got, Hilbijartinên bi fen û fûtan ji her kesî baştir dizane. Lê dema ez li surgunê bûm em dîsa dostên hevûdê bûn. Trump got Tirkiye dixwaze F 16 û F 35 û tiştên din bikire. Recep Tayyîp Erdogan jî diyar kir ku di serdema Trump de têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê qonaxeke cuda dijî. Erdogan got em di mijara F 35 û F 16 an û her wiha di mijarên Halkbankê de têkiliyên navbera xwe bi berfirehî biaxifin. Em amade ne di mijara dibistana Heybeliada de çi bikeve ser milê me pêk bînin. Li ser pirsa rojnamevanekî ya weke di mijara Xezayê de Trump weke Erdogan difikire yan na, Trump got ez vê yekê niha nizanim. Em dixwazin şerê li Xezayê bi dawî bikin. Bi serokên wê herêmê re me hevdîtin pêk anîn. Di vê mijarê de em hewl didin çareseriyekê deynin holê û hewl didin rehîneyan paşde bînin. Lê niha wisa xuya dike 20 rehîneyên zindî û 38ên mirî hene. Derbarê helwesta Tirkiyê ya li ser petrola Rûsyayê de jî Trump got, Erdogan hez ji bêalîmayînê dike. Ez jî bêalîbûnê hez dikim, lê eger xwe daxilî vê mijarê bike wê karibe encamên cudatir bistîne. Tenê divê Tirkiye ji Rûsyayê petrolê nekire. Li ser mijara Sûriyê jî Trump got, Wî Sûriyê rizgar kir, divê em firsendekê bidin Sûriyê. Erdogan ji min xwest ku ambargo û bi sînorkirinên li ser Sûriyê werin rakirin. Tê payîn ku di hevdîtinê de mijara balafirên F 16 û F 35, Xeza, Sûriye û mijara entegrasyonê werin destgirtin. Li aliyê din beriya hevdîtina Sefîrê Mezin ê Enqerê li Emerîka û Nûnerê Taybet ê Sûriyê Tom Barak daxuyanî da û gotibû, Trump ji bo Erdogan gotiye meşrûyeta ku ew dixwaze em ê bidin wan. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn. Dem baş.